Hevseroka Daîreya Têkiliyên Derva ya Rêveberiya Xweser Îlham Ehmed axaftinek di konferansê dikir. Îlham Ehmed diyar kir ku ev konferans karekî bi rûmet e. Bêtir behsa rewşa Sûriyeyê kir û da zanîn ku ew dixwazin Sûriyeke azad bê avakirin û got, Pêwîstiya me bi diyalogê heye ku rêveberiya xwe roleke sereke di aramiya Sûriyeyê de dilîze. Îlham Ehmed bal kişand ser pêvajoya aşîtî û got, Hikûmeta Tirkiyeyê dikare piştgirtiya aşîtiyê bike, divê xwedî li vê pêvajoyê derkeve. Dîrokî de ku herêm ji nû de tê dîzaynkirin, herêma Rojhilata Navîn, rola Tirkiyê, rola Sûrî gelek girîng in di dîzaynkirinê de. Gava ku aşîtî li van her du welata hebe, di nav civaka Kurd de, di nav civaka Tirk de, di nav civaka Ereb de wê bi giştî aramiyek çêbibe, wê bi giştî çareseriyek pêş bikeve. Demokratîk wê li pêş demokratîkbûn wê li pêş bikeve. Di Rojhilata Navîn giştî de wê bandora xwe esasî bike. Partî tûtûcutî zêdetir dibê vebûneke baş li ser aşîtiyê hebe. Bêtirs çûn û hatin hebe. Hez dikin yanî rayedar ê Tirkiyê jî em cem xwe bibînin, em jî xwe li Tirkiyê bibînin. Daha zêdetir ji çekberdanê zêdetir em karibin aşîtiyê nîqaş bikin. Îro ku behsa aşîtiyê tê kirin dibê di vî warî de bi rastî xwedî li aşîtiyê derbikeve. Ez ji bo Serokkomarê Amerîkayê jî dibêjim yanî madem her axaftinekî xwe di nav de dibêje aşîtî wê demê Ji bo Tirkiye, ji bo Sûrî jî aştiyeke mayende heqîqî li ser vî esasî rawestandin çêbibe. Destûreke nû a Sûrî were çêkirin. Ewana dixwazin alîkar bin lê di çerçeva aştiyeke mayinde de em hêvî dikin. Îro dem dema ku her kesek mesûliyetê bigire ser milê xwe û bikaribe di vê serdema dîrokî de erka xwe bîne cî. Da ku carek din dayik negirîn, da ku carekî din xwîn nerjê, da ku carekî din em merhelake pir girîng, carekî dî firseteke dîrokî ji dest xwe wenda nekin, dibê piştgiriya me, tevlîbûna me ji pêngava aşîtiyê re gelek xurt be, bi hêz be. Beşdarvanên ku hatine ez keda wan jî û ê ku amadekarî kirine keda wan silav dikim. Li ser vî esasî serkeftinê ji bo konferansê giştî dixim. Gelek spas.